Rêxistina Yunisê ve û di raporeke de agahdar kiriye û diyar dike ku hejmara zarokên Sûrî yên ku ji top û kuştina rejîma Esed ber bi Ewropa ve derevin hejmara wan gihiştiye 106,000 zarokî ji destpêka sala 2015 ve. Agahiyên bêhtir di vê raporê de. Di demekê de gopêla koçberiyê ji Sûriyê zêde dibe û di dema goseranserî welatên Ewropa piştgiriya penaberan dikin, rêxistina miqatabûna zarokan UNICEF ya bi ser netewên yekbûyî de di raporekê de agahdar kir, gopêşeroja zarokên Sûriyê di metirsînekê de ye. Ji ber go bêhtira wan dibin topên rejîma Esed de dijîn, lewma zarokên Sûriyê bi çi hawî be hewl didin ta go xwe ji wê rewşê xilas bikin. Rêxistinê diyar kir go hejmara zarokên go ji top û kuştina rejîma Esed reviyane û berê xwedana Ewropa gihişte 106,000 zarokî ji destpêka sala 2015 de. Ev jimar rewşa alozî ya zarokên Sûrî û êşa wan ji cîhanê re dide diyar kirin. Li gorî rêxistina UNICEF got go jimara zarokên Sûriyê çareka hejmara tevahiye ya penaberên Sûrî yên go berê xwe didin Ewropa. Rêxistinê û ji bo gaziya zarokan doz li netewên yekbûyî û welatên Ewropa kirin ta go mafê rûniştina mirovî bidin zarokên Sûrî û xwediyên wan, heruha û yên li hindirê Sûriyê wan ji rewşa kuştinê rizgar bikin û li kesên windayî bigerin. Bêguman çîroka binavkirina alan kurdî ne tenê hestê cîhanê hejand, lê belê hişt go welatên Ewropa deriyên xwe ji penaberên Sûrî re vekin ta go derbasî welatên wan bibin. Koşka spî dilin rehetiya xwe li ser tevgera leşgerî ya Rûsya li başûrî Sûrî nîşan dike. Piştî ku Rûsya hejmarek firokeyên xwe şandin balafirxaneya lazikiye û leşgera xwe jî li deverên kontrola rejîmê de belav dike. Agahiyên bêhtir di vê raporê de. Tevgerek diplomasî ji aliyê Fransa û Amerîka ve li hember dagirkirina leşkerî ya Rûsya bo rejîma Esed rû dide. Di dema ku Wezareta Derve ya Rûsî bi fermî diyar kir ku Moskow pisporên leşkerî şande Sûriyê da ku piştgiriya rejîma Esed bikin. Piştî peywendiyên telefonî di navbera Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov û yê Amerîkî John Kerry li ser rewşa leşkerî li Sûriyê de. Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Amerîkî John Kerry ragihand ku koşka spî li ser berdewamiya belavkirina firokê û leşkerên Rûsya li Sûriyê dilnerahet e. Tê zanîn ku Rûsya beriya demekê firokeyeke bar ji modela Antonov 124 şande balafirxaneya lazikiye. Û firokeyeke din jî ji bo veguhestina leşkeran ra destî rejîma Esed kir û bi vê yekê hejmara firokeyên leşkerî yên ku Rûsya di rojên dawî de şandiye Sûriyê digihên 4 firokeyan. Ji bilî firokeyan Rûsya di gemiyên rakirina tankan û bêtirî dehwesayîtên veguhestina leşkerên Rûsî jî şande berava parêzgeha lazikiye. Her wisa hîn berpirsyarên Amerîkî ragihandin ku ev tevger têwateya ku Rûsya hewl dide ku bingeheke leşkerî li balafirxaneya lazikiyê ava bike û ev cihê dilnerehetiyê ye ji Amerîka re. Ne bi tenê Amerîka dilnerehetiya xwe derbarê vê yekê nîşan kir, lê Wezîrê Karê Derve yê Fransî Laurent Fabius jî tekez kir ku welatê wî li ser vêbûyerê dilnerehet e. Û da zanîn ku ev yek alîkariya çareseriya krîza Sûriyê nake. Ji aliyekî din ve sekreterê giştî yê hêza NATO Jens Stoltenberg jî di hevdîtineke rojnamevanî de ragihand ku welatê Rûsya bi belavkirina leşkerên xwe li başûrê Sûriyê dixwaze ku rejîma Esed di desthilatdariyê de bihêle û dê ev yek operasyona çareserkirina krîza Sûriyê têk bibe. Her wisa Stoltenberg diyar kir ku hêza NATO derbasbûna leşkerî ya Rûsya di Sûriyê de qebûl nake. Ev pêşveçûn ji aliyê Amerîka û Fransayê ve pêk hatin piştî ku gelek wêneyên leşkerên Rûsî li hember hêzên rejîmê li hejmarek deverên Sûriyê li ser toreyên civakî hatin belavkirin ku ev leşker li gelek aniyên şer piştgiriya hêzên rejîmê dikin. De dawiya bultena me de dubare kirine serûncê. Li başûrî Kobanî êrişeke Daişê têk diçe û enekese Partiya El-Wehda bi nêzikbûna tev de me tewanbar dike.
له مکدونیا باران جیانا زاروکن پنابر دخه مترسیه و هنگاریا پنابرین سوری و کرد دخه زندانان. کجه که بانگا لکردان دکه و دبیجه روش روجا سرهلدانه یه و پشتی جزیره در کتنا کولان لجوله مرگ جهاتیه قدغه کرن. لورم گیشتم دویه بولتن اخوای ایرو. دم باش.